Li vê derê riya navbera Efrîn û Helebê ji aliyê komên tundrew ve dihat birîn. Piştî Hêza Sûriya Demokratîk bajarokê Dêrcemel ji destê Nusra û alîgerên wê ve bi derxistin, welatiyên Dêrcemel vedigerin malên xwe. Li gorî çavkaniyên herêmî zêdetirî 300 malbat vegerîne. Em banga birayên xwe yên di kampan de dikin li Iraqê ku vegerin gund, niha aramî heye li vir û xizmet jî êdî vedigerin gund. Em Ereb û Kurd bira ne û me çi kêşe nînin. Me hin xizmetên bêhtir divên wek nexweşxane û elektrîk. Ez banga her kesê ku dengê min dibihîse dikim ku were Dêrcmêl û di avakirina gund de beşdar be. Bi alîkariya desteyên xizmetguzariyê li Efrînê pêdeviyên jiyanê tên peydakirin. Ji ber pêwîstiya rewşa tunduristî Heyva Sor ya Kurdî li Dêrcimêlê dest bi karê xwe dike. Em li vir in yanî em ji ber vê miletiyê hatine em sekin ihtiyacî di wan e. Çi gerekê wan ye ji kêmkasî tenduristî mesela niha li pişt min mustewsefek heye destpêkê vê çend roj înşallah yê ava bibe. Ger hêva sor ya hey'a siha ye cemel kantona Efrînê ê dest karî xwe bikin vê dirûna û yanê em li vir jî ser karî karî de tenduristî disekinin çi ihtiyacê milet heye ji der ger ji dermêne ger ji îlacê ger ji tuxtura ye demê pêş înşallah ê bi rê kevê xîlalê vê hefteyê de ne dûr yanî mustewsef biftirê wek berê karî xwe bibînê endamê tê de hazir bibin tuxtirit xwe gî mewcûd bin înşallah demê pêş. Tiştê balkêş li tersî bajarên derdorî avahiyên Dêrjemel nehatine wêrankirin. Rûniştiyên Dêrjemel hemwelatiyên Ereb in. Lê tevî komên girêdayî DAIŞ'ê bajar kontrol dikirin, xuya ye xelkê gund xwe ji şer dûr xistî. Li gorî welatiyan ew tenê aramiyê dixwazin. Nihne sarlna eşrt eyam. Ev bûye deh rojê me em li vir in. Rêdan hatiye dayîn bo derbaskirina gund. Piştî qewitandina çeteyan ji gund. Spas ji Xwedê re tişt baş in. Welatî rehet bûye. Tenê ew ewlehiyê dixwaze. Dixwaze gol mala xwe rûnê. Bes e meşextî û penaberî, jin û zarok her rojê li cihekî ne. Her rojê bombebarankirin e, em nema karin li malê xwe rûnên. Welatî nema tiştekî dixwaze, ne azatî û ne tiştekî din. Tenê dixwaze gol mala xwe rûnê. Tê vegotin ku piştî îlankirina agirbestê, piraniya şêniyên bakurî Helebê vegerin malên xwe. Emîna Misto, Dengê Amerîka, Efrîn.